Di serî de wek malbet, wek jî bira, wek rêheval, hiro em çar heval, em tevlî vê şoreşê bûn. Egîd gêncê me hemiya bû. Dixwazim tiştê serî de bêjim, wesiyeta Egîd beriya şehadetê bi du roja hena me ji malbetê re negot em ê li vir bêjin. Ji ber ku Egîd ku me hemî Egîtên gelê Efrînê, gelê Şehbayê, gelê Kobanê ê qehreman, gelê Cizîrê, gelê Bakurê Kurdistanê, seranserî Rojavayê Kurdistanê ku me hemî bi rê kirin ku ez wek bira ji vir û şûnda lêborîna xwe te dixwazim. Rojekê ku me hemî rê kirin tê jî bi min re bimeşê birayê min. Tu hevalê min î, tu Hiro li Cisrê Qereqozatî ez jî li Bendava Tişrînê me. Em ê mil bi mil, çeper çeper, tu bi çeka xwe, ez bi qelema xwe, bi qemera xwe, ez ê ji vir heyanî çiyayên azad dengê xwe bidim seranserî dinyayê ku ev hovîtiya li beramberî gelê me tê kirin. Hemî dayik, zarok ji heft salî heta 70 salî bila bîr û baweriya me bilind bê. Hîro li Bendava Tişrînê tiştê ku gelê Bakur û Rojhilatê Sûrê dike pêwîst em serê xwe pê bilind bikin. Cihê rûmetê ye, cihê qehremaniyê ye. Ev kes ku hîro em dibînin Egîd, sedan Egîd e, wek Egîda jiyan kir û wek şehîda Egîd çû. Em Şehîd Egîd wek bira, wek rêhevalê wê dozê ez dibêjim. Em ê ti carî şopa wî û ti carî xeyalê wî li erdê nehêlibin. Em çar bûn, ez ê çîrokekê bêjim. Çawa ku belkî pir kesa me, pir zarokê vî welatî li filmê Rêwî Şad meyze kirin. Me bi çar mil me dan milê hev, hir û em bûn sisê. Û bila Ha xoçka min vir vejîn jî ser navê wê jî serê wî sax bî. Rojîn da jî û ez jî û hiro em serê gelê Kurd, serê rêberê rêbera, serê rêber Apo sax bê, serê dayikê sax bê, serê gelê Kurd sax bê û silav ji Bendava Tişrînê, ji çeperên şer da, ji pira Qerexozatê, hemî hevalên me yî wê çepera da tek tek Hevalên jin, hevalên xort, hevalên genc, hevalên bi temen mezin, hevalên dost ê seferberî, kesê ku çek rakirin wekî hêzên cewherî mil bi mil li kêleka quweta xwe zarokê xwe disekinin, ev îrade kes nikane bişkînê. Bila ala me bilind bê. Bila hevalên Egîd serê wan bilind bin. Hêro hetanî ku em di wê bendavna de, di wê bendava Tişrînê, li wa pira Qerexozatê, gaw hevalê ku berxa didin, ez jî dilopikî ji wê behrê me. Em ê nehêlibin ku kes hêviya me, bêr û baweriya me, kes nikanibe Hêviya ez Rêber Apo, em ê destê Rêber Apo xurt kin. Ê digotin em ê nehêlimin Rêberê Rêbera ku 15 Sibatê de baxvê. Em ê bihêlin ku biçin ber pêl Rêber Apo. Em vê sozê didin. Serê me, serê dayikê sax bê. Serê gelê Kurd sax bê. Serê Rêber Apo sax bê. Serê gelê Rojhilata Bakur û Rojhilata Sûriyê sax bê. Wîn hemî sax bin û ez lêborîna xwe dixwazim ji bo we. Belkî me dirêj jî kir, min xwest kurt bêjim. Egîd soza wî ev bû, got, Ez gi şehîd ketim bila kes pişt min negirî. Got, Ser min govendê bigerînin. Ser min tilîlî bavêjin, dahola Efrînê bigerînin. Serê we sax bin. Em spasiya heval Dijwar dikin ser vê axaftina wî. Hevalê şehîd dixwaze stranekê bêje. Kerem ke heval. Heval destpêkê de demiya min Şehba bîn. Heval Egîd çend stran ji min xwest lê di wî demî de min ezber nekirî. Ez ê niha ez ê ji wî re diyar bikim. Ez şehîdim pakrewanim Ez şehîdim pakrewanim Hesrê çavê dayika me Hesrê çavê dayika me Ez giyana jiyanê me. Ez giyana jiyanê me, ez fedayê niştîman im, ez fedayê niştîman im, ez şehîd im pak rewan im, hesrê çavê dayika me. Ez giyana jiyanê me, ez fedayê niştîman im. Min can hebû min feda kir, min can hebû min feda kir. Ala sûr bi xwînê rakir, ala sûr bi xwînê rakir. Min ji bîr kir hemî dinya, min ji bîr kir hemî dinya. Tenê min ji bo te kar kir, Tenê min ji bo te kar kir, ez şehîd im pak rewan im, hesrê çavê dayika me. Ez giyana jiyanê me, ez fedayê niştîman im. Şehîd namre, şehîd namre, şehîd namre.